نها امی باسا فستیوال فیلمان یا لندن بکن جربه برین فستیوال فرهان سترک و بمرابه فرهان مرحبا باش روش باش مرحبا فستیوال واد سپیکریه چواد مشل گردلیوه اره yani kengi filmin kurdî tê ekranên mezin em gelek dilxweş dibin kêfa me gelek tê. Filmên Kurdî hemî bi kurmancî û bi Kurdî ne yan filmên Kurdî ne û bi zimanê din jî hene? Erê rast e yani hemû ne bi zimanê Kurdî ye ji ber ku nav krîterê hilbijartina filmê de mesela Kurdên ku yani derhenerên Kurd çîroka din bahsa çîroka din jî dikin hene. Mesela derhenerên ez bêjim Hişam Zaman Norveç'e dijî filmê xwe bi rojek şad mesela zimanê Norvecî hatî çekin. Yani tabii ama yani kala ew ke dike çîrokê Kurdan dike ew sê zarok sê civanên Kurd kampê penaberê da azadiya xwe heya dikin işte çîrokek wisa bikin. Yani hemû ne tenê kurmanca ama tabii filmên ez bêjim bi giştî yani notu Kurdiye bi nivîsê wî İngilîzî ye. Yani hat femkirin ku ji bo merû filmek Kurdî çêbike îcab nake sedî sed bi kurmancî be. Merû dikare filmek Kurdî çêbike bi zimanekî din be ama film dibe filmê Kurdî. Yani krîterê we yani bu saat dusê gotina tu krîterên filmê Kurdî rêz bike. Erê yani du krîter herî mezin hene. Ji xênî ez bêjim kaliteyê prodüksiyona çêkirina filmê ew sinematografiyê wî çîrok gotina wî senaryoyê wî ew tên cuda têm kirin. Lê du krîterekî mezin hene. An derhenerên Kurd bi ser çîrokeke din film çêkiriye. Yani hema bêjim derhenerê Kurd bê çîrokek yani ez ben çîrokek rojane ez çîrokeke din çêkiriye. Senaryokê din nivîsan diye. An jî derhener ne Kurd bê lê çîrokê wî li ser Kurda bê. Bi vî şeklî ez bêjim ew du ji ez bêjim yani açî em karin filmên ku sinemayên Kurdî tarif bikin. Yani nav vê ewkê de ez bêjim statûyê de sinemayê Kurdî tên fêmkirin. Ji ber ku filmên çîrokên li ser Kurdan gotiye bi çavê beyanî cuda tên. Ama mesela Ferhan ev jî nabe problem. Mesela ez dixwazim filmek fantastik çêbikim. Dixwazim çîrokekî min ê di derbarê eleqa wî bi Kurdan tune tamamen dünyevî ye yan jî fezayî ye. Wekê Kurdekî ez filmek çêkim çima ev nakeve çarçoveya filmên Kurdî? Eleqa wî bi Kurdan tune yani eleqa wî bi fantastik ye yani. Tabii yani ew mesela ez bêjim niha derhenerên Kurd ew kirin yani bala xwe didin çîrokeke din. Ez mînakek bidim Birez Bilal Korkut filmê wî bi bîraxane yani li ser felsefeyê hebûna disekînî. Yani ew ne tenê çîrok ew ke ji li ser rewşa Kurdan ez bêjim polîtika nekokiyan Kurdan disekînî. Kurd derhenerên Kurd çîrokeke din digerin lê derhenerê biyanî jî li ser Kurdan çîrokê dinîsin yani senaryo xwe dinîsin. Ez bêjim her du jî bi çavek cuda nîşan te yani çîrokê cuda. Tamam. Em warin ser faydeya van festivalan. Yani çawa çêt ben ûnişka biryar dikin dibînî werin tevê hevalê xwe em festivalek çêkin festivala filman û sen biryar didin faydên van festivalan çi ne ji bo derhenerên Kurdan ji bo heskiriyên sînemayê? Pirse gelek baş e yani faydê wî çawa ye yani niha ez bêjim her dewletê ava kiriye. Endüstri sinema ava kiriye, endüstri filmê ava kiriye. Bê welat ez bêjim bê ez bêjim
yani em zarokê bêxwedî ne hek bir şey yani ew kême tune ew distê tune ji wê platforma derkê bolî yani femkirina sinemayê Kurdî asnameyekî tên nîqaş kirin rawşa ez bêjim hebûna Kurd çi dibêjî me çîrokê wana çi ne li gorî wana film hatî çêkirin em jî platformekî pêşkişî bikin hem ji bo gel hem ji bo gelê xwe hem jî gelê biyanê tevem Londonê London gelek cur bi cur xalk li wir dijin lê bi taybet ji bo derhenerê me eko dixwazin filmek ji renî Kurdan biyanî de dixwazin pêş bikin ew platformekî gelek ew ke yani taybet e ihtiyacekî mezin e yani em bêjin hê jî em ew nakin yani dikarin cihekî mezin birin bu adam alaqeyekî mezin û salê carekî çêdikin ev cara çardan ew çêdikin ne ew ev ne salê em her sal dikarin çêkin dixabin yani canan hat em her sal şetê gelo ji stüdyoyê ya ji tê nizanim me pir dixwast dengê te tam bibîsim wisa bar dikim ji interneta te mamoste valla kabim belki internet ve ew Ferhan divan başlayın ha tamam dengê başlayın na baş e Ferhan divan festivalan de tekiliya derhenerên Kurdan bi yên Londonî re yên bi İngilîz re yan jî yê biyanî re çêdibe hûn kî davet dikin kî vedixwînin van festivalan yani dixwazim zanibim deriyê sînemegerên Kurdî li cîhanê vedibe ve nabe bi rêya van festivalan belê yani festivala filmê Kurdî Londonê niha wek endamê endüstriya Britanya filmê endüstriya Britanyayê hat qebûl kirin em wekî vakıfan dengê mi tê em wek vakıfan kar dikin li derê yani her tiştî me bingehê wê ewkê de BFI de hat qebûl kirin yani filmê me dema tê em lîsansê girin û bi sînemayê re tekiliyê fermî çêdikin vî şeklî reklama filmên Kurdî jî ji bo biyanî re çêdibe yani bingehê wî heye ew ez bêjim gelek yani BFI alaqê xwe filmê Kurdî re didin sinemayê Kurdî gelek hez dikin filmên ku ji roşilatê navîn hatine yani dema em behsa sinemayê Kurdî dikin em behsa roşilatê navîn jî dikin hemû ji Kurdistanê parçe çar parçeyê Kurdistanê film tên ew gelek kêfa wan ew resma ez bêjim programê dikin yani programê ku em niha ava dikin wekî resma roşilatê navîn e yani her parçeyê Kurdistanê film heye cur be cur ziman heye yani çîrokekî wî cur be cur e û yani tekiliyê me bi vî avayî gelek ew kef hem fermiye hem faydeyê ji her du yalî jî heye aliyê aborî jî nek faydeyê ew sem kep diyalogê Ferhan herî zêde ji kîjan perçeyê Kurdistanê film ji wara tên yani niha em hinek muqayese bikin sînema herî zêde kîjan perçeyê Kurdistanê pêş ketiye belê ew jî pirsekî gelek baş e bi rastî yani filmên ku ji roşilatê Kurdistanê tên hemû çîrokên Kurd û fiksiyonin û ew filmên ku li ji wir tên gelek xwartin filmên ku ji başûr an jî bakurên tên hemû dokûmenterin ew jî ew nîşan dide yani derfet tuneye dixwazin çîrokê xwe bêjin belge filmin derdê wan heye Ferhan derdê wan heye derdê wan heye derhenerên ji diasporayê filmê çêkirine derfet hene çîrokê xwe jî dixwazin bigirîdin yani herin işte çîrokê xwe li ser Kurdistanê axa xwe jiyana xwe berê dîrokê bikin derfet heye filmekî gelek baş e dikin prodüksiyon gelek baş e li carna aliyê çîrokê de hinek piskirek çêdibî yani em tabii hem belge filmê jî fiksiyon jî qebûl dikin animasyon jî hene yek animasyonekî jî roşilat Kurdistanê heye yani ew keke yani afrandinekî cuda ye yani bi rastî xwezî imkanek derfetek hebana Kurd li ser wan tişta merak dikim ev e Ferhan
mesela pergalek mirovan ya siyasi hebe amade be ve ki başvuru Kurdistan'ı gelo tesir le peşketina sinema etke nake. Mesela Rojlati Kurdistan'ın şartı mercime siyasi Türkiye'min. Ama lüvederi film ten helberin. Ten çekirin. Bakuri Kurdistan'ı pergal keme aliye siyasi vedbejim şartı merc. Ama film tene çekirin. Gelo avabuna pergaleke siyasi ve ki başvuru Kurdistan'ı ya Rojava Kurdistan'ı bandor le mezmbuna cihana sinema etke nake. Ezvid beş merak tıkım yani. Valla bavarım besme ve pırset zani gelek bandorevi heye. Le alakayı ve perverderici heye. Yani afrandınca avketi. Yani dema bengihe devlet tabi devlet organizasyonu ezbejim dimine lüver çirok ten avkirin manipüle kirin belki müdahale heye. Le naha ezbejim bakuru roşlat çiroken ki naha yani senaryo ki dinisinin orijinali gelek ezbejim gelek hortin jiber kesi müdahale naki o manipüle naki ev çiroke digore le imkanı derfete ezbejim başvuru cudaya yani filme devam çetkin gelek biraz filmdeki gelek başçetkin ali prodüksiyon edebejim le ali ezbejim çirok gotun yani bu ifade kirin kemasi ki hene dibe evji peşbikevi Xwazi karibana şora reze filman çekirana jwan reze filmin ucube Türkiye biflidyana evji da xwaza me yani em benda mesela Rojava likser ve gelek xabaten korçilki filme komine Rojava yani Frandına ve her sal cür be cür işte nüder xeyli oley Türkiye çok cüda tenkutun tabi derfete wana hedi porter dibin çave meliser Rojava'ya em wana dinir birasti dozi derfete wana porter bana hemek nizanım pirsam hat fehm kirin tişta kut xwazim bibêjim ew rêze filmên Tirkî ku li Tirkiye çêdibin pir bandorekî neyînî xirab li başûrê Kurdistanê dikin pir tê temaşe kirin îja cîhanekî cîhana sînemayê hebiya bikar be rêze filmên Kurdî çê bikira û ciyê van rêze filmên Tirkî bigirte ew pir xweş dibû serkeftinekî bû yani bixabin evji yani skrikekî gelek kure yani rêze filme hewke yani bizim bu ya çandekî ne tenê Kurdistan Tirkî li her alî rêze filmê çêdikin ava dikin ji bo me jî ihtiyacê wisa heye yani salek nizanim ez bêjim dema derfet çêdibe em jî çîrok xwe vî avayî yani serî yani ez bêjim çend episodekî filmê çêdikin mesela û çîrok dibe dirêj tarif filmê xwe he yani detayı wî ew her alî wî dikare bêje yani Tirk jî niha bi avayî ew bûne müdahale kirine başûrê Kurdistanê gelek filme wana tên takip kirin bixabin yani bangazê me ew e yani eger kesek ew filman temaşe dikin rastî îca biryar bidin ew film ser me çawa bandorekî çêdikî ve çawa diguherînî alî zimanê me peki baş film bikene az bejim gelji gibi puan ev bike yani haber puan filmi gibi. Ferhan 58 film te nişandanlıcam ve vana filmin metraj drejin ya e kurtin hemi tevli hevin dehab filmin drej fiksiyonun 14 hab filmin drej dokumenterin 20 hab filmin kurt dokumenterin و 20 her 14 hab jî filmên Kurd fiksiyonun û yek tane jî animasyon hikaye. Hemû dike 28 bawerim. Her aliyê hem ew ki hejmarê dêrin em herêmê Kurdistanê dinêrin û em temayê dinin, temayê filmê dinin. Îsal em nav filmê de temayê ew ki rêxistina berxwedaniya cuda em nêriyan ne tenê berxwedaniyekî mesela nav şerê nav ez bêjim cephê ez bêjim şerê de Kurd çawa xwe dikin wisa
نتني دي ناف جياني ده تواري خصنا كذي ام وانا يعني او سلوغاني فيستيفال جيبو ديسا جوفن يعني شي بلا بي ام جوفن دي بعدنا ديسا راب سيربيا وجوفن دي هر فيلم جي نافذة اوكي نشان دي تمام ام دمرين ام تيكوشتن سينورا بتونه ولا تمتونه جيان بردوام بکی بر هر آوایی جیان بردوام بکی ام پیامی که گله خورد دیگر جوان تکمان و چوا تثبیت کرد مستم دیسا گوونده و چوا بریارده بکن ناوی فستیوالی دیسا گووند yani ام bir şekilde hayal yani govenda ku hum bahs kin gelo berxudan sembolize dike اره گووند جبو ما اوكا يعني خصنا كيه berxudaniye kiye yani her çi be nav jane de govend xo bernad yani dema Kürt müziki budar ki radbe serpiya u govend dedik şey او شعر او كيكيه berxudaniye kiye yani ser gorstane دعوتي يعني ناف شريدة دما مثلا بشتي شري أو حرمتين رزقار كرن شروانا دبينه جوفان دكشين جانا دايكي ما يعني كده خمجينه در كورستانه قوا جوفان دكشين از بيجم زاروك جوفان دكشين باق يعني جوفان أو كيك سمبوليك ريختنكيه مقام بيا فرق فرهان دوان فستیوالان ده درد و کلی درهنران چنه قطعین زمان آسنگیل پیشیوان پروبلمین آبوری علاقه کم آجوا کمج بو وان فیلمان کماسیا سینمایان جبو تماشا کرنا وان فیلمان قد درد و کلی درهنران چیه چی گلی و گازین جاندکن؟ yani از بیجم مثلا درهنرین gelek خورد yani civan aha abad be nav hedi peş Kevin. Yeki civan tebet Ayşe Polat ji Almanya yani halat ki mezingir Nefşa Berivan Solin Yusuf hinek naven ez dibêjim Mehmet Ali Konar Bilal Korkut yani gelek filmin ez dibêjim tekiliye wana bir gel heye meselek wana yani ew jiyane Kurdan Peşeroji Kurdan mesele ki wana hene nav çiroki xwe hertim xwe dibîn yani jiyana xwe çîrokê jiyana xwe dibêjin Hişam filmê Hişam zaman filmê vekirînê kurtir îsal li we derê çîrokê Hişam nav filmê de hebû em meviya dîtin wekî zarok em penaber hatiye işte 24 sal berê hatiye Norvecê li wir kampê bûye û heyalê از بيجم حيالي دركتنا بي اوكي ربشي كريه وشيلوك بسبب اموج يعني قالك يعني بحق علاقتك مزن حقك براستي وتبت جنا كنت در هنر بشيلوك قلتني وانا دانا اما مردني ناف فيتا يعني فيلمين مير او فيلمين شركن gelek avkın yani bizim gelek haşkın filmi var. Bizim yani çiroke wanda avkeke zamanı avkek işte ki avadı ki işte ki aşiki bahsa aştıydı ki hep parek ki ne monadi benim az bizim hamuj çiroke xod bahsa çiroke xod bejin Ferhan emzanın sinema hünerek universele yani gerduniye. Em Kürt çımadı kevin nava çirokin xayen heremi belki ji tamam tefhem kirin em de nava şerdane daxwaze me hene kengi emedes bebikin usa filmin cihani çebikin filmin universel em çebikin yani gelek çiroke me hene naay gutun hey men bakta wan nav diroke yani nav diroke hani de yani deleyin gelek var
و ام دخوازن هي او ممكن هناك او بكن يعني وانا بين اوكي صحنه وانا بين يعني صحنه سينمائي حتى او ام وان شيرو كان تير نابن انزي از بيجن كرت و ناكر يعني نات ناسكرن از باور نات فيلم يونيفرسال يعني شي شيرو كان جدا بري او كيما يعني كيف السيناريو بري صحنه ام يعني هي ام شيروكي خوانزان ام خواناسنا ام شما مثلا على كفر شيروكي بنزان از اجر از برهدر از نهانكار مثلا از بحثا كرافي دانستان يعني از هرم يني زلاندي بحثا او يعني الورد بحثا خدايب يعني هنا تابي اوجي جري يعني از نابجني لدر هنن مثلا دياسبورا ديجن درفت وانا هنا تك على كيف خددن اوكي او من يونيفرسال كسن مساجي هنا يعني ام كارم بحثا وانا جوكت لي شيروك هي نهاتي يقول ام شيروكي نهاتي يقول او نهاتي نفسان ام بهذه شيروكي وانا ام هي خوازن يعني درهر بسروي شيروكي بسكن حتى ام بيجن تمام ام خوان ناس اول كرد اول ودنيا جمع ناس اول بشتي بهراته امي بالا قبدن شيروكي دنياي شيروكي مثلا شيروكي دنياي يعني در هنر ما مسئله کاست چاره سر دکن مثلا اکادمیین ما ایکو بکاربن لیستیکوانا بگینن مسئله وان حرکت وان پرورده وان ام دبینن که تونه یعنی جهای مجتنه وانا چوا چاره سر دکن چوا حال دکن لیستیکوانا يعني هر یک بوری خو او که امکانک درخستی هولی وی روژه مدید مانو خلیل سر فیسبوک اخوانویسیه از لیستیکوانا دگرم و کاراکتری که دخوازه چند سالی به کیجان زمان زانه به تیپاوی چوابه کاراکتر چوابه همین نویسیش خود دیگره لگوری خواه اره اما او حتی وی نقطه کاستینگ مزن حال کریه yani dema senaryoda nivîsandin dema bahsa karakteri dikin ew karakter hiştê wan da pîzdedat dibêjin ez ê wê karakterê bidim wê ew ê aktorê zaten aktor kemin aktrîs û aktör ez bilim îstikvanê sinemayê de kemin hevî ez bêjim perwerdeyê girtine û yani îstikvan gelekî bi rastî bi vî awayî ew kemin dema tinîsê zane mesela kîjan îstikvan başa kîjan ne başa li gorî wê zaten hep işittir û eger hêjî îstikvan gerçekî li ser sosyal medyayê bi rastî digêjin okey îstikvan yani bi avayî profesyonel tune hinek der hene casting menajer dikirin dibêjin em ê her tiştî xwe orijinalê yani profesyonel organize bikin. Setta hene ne herkes bir şey gibi. Belki ji derhenere me tam neketinana ve xebatan jî. Wî rojê firsan çî bû ez li hin sporan godar bikim mamoste. Digotin lîstikvaniya sînemayê bi perwerdê nabe. Belki perwerde sedî deh sedî bîst tesîrê bike ama di însan da di hin karakteran da ahûrayekî heye tu lê temaşe dikî ew otomatikmen hunermend e. Her hareketî wî xwe dide kişandin. Tu lê temaşe dikî. Wekê numune jî Robert De Niro nîşan dide. Mesela dibe ew pêdiviya însanê wisa bi perwerdê tune ne. Ew çi bike lîstikê. Xwe dide temaşekirin. Dibêjim belkî di civaka me de jî pir însanê wisa hene ku derheneran ew keşif nekirine. Ê ku dikarin xwe bidin temaşe karakterên mesela Yılmaz Güney yek jwana yani icap nake perverde bibine. Ma çiye mekteba mesele ne eve? Revaçunavi, meşavi, tarzı axaftınavi, tona dengivi her tişt balay dikişine. Bala insan dikişine. Yani servet tişt beji yani. Rast tamamız. Yani ev rastın noktaya ki gelek evke. Mesela keşif gelek. Böyle yani ev çiye yani cüdabuna wana çiye. Ama perverde gelek gibi
لسر از بیشم هنری خدا manipülasyon ki çirki. Yani gelek çıtan zane herkes fevdi ki tu performans ki yani lur performans ki hayır. Le karakterin ki kozai amatör enu hati az bijim sahne ev kesen yani istikvanen hinnu ve buye az bijim kozai tükevet senaryoyu bu senaryo gerek orijinal fiyat. Tabi evji daha az bijim nuye mesela der henerin mezin istikvanen mezin na gelin istikvanen ki nu digen ekun nu eti az bijim sabati hey ev ne buye yani avkas ne buye ne kiliş ben performans nakir fazla performans ikimizin bibini dünyayı tabi ev çandaki avar kiriye le navmede bizim ev dem dikşi yani Spas sıkmış bu tevligunete de festivala da serkeftini dixwazim hevit kim demek ikin de sinemaya kurdi mezim be peşkeve em de sinemaya da jibe bin numune jibo dünya alemi. Em jibe hevi de benda ve demine